Qasî saziyeke lobiyê kar kiriye bi rastî hîşt ku dinya dengê Kurdan bi taybetî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bibîse. Ji Washington li gel min e Diyar li Qamişlo hatiye xelatkirin. Diyar tu bi xêr hatî û Solîn Mihemed Emî jî ji Şamê bi min re ye ew jî li Şamê hatiye xelatkirin. Hûn her dî jî bi xêr hatin. Li we her duyan jî pîroz be. Diyar tu li Washingtonî tu bi xwe xelkê Başûrê Kurdistanê yî lê tu li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo hatî. Xelatkirin. Çi ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re dibêjî Diyar? Belê Dilbixîn gelek spas roja rojnamegeriyê li we pîroz bêt li hemî rojnamevanên Kurdistanê li her derekî bê pîroz be li Rojavaya Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û Bakur û Başûrê Kurdistanê. Ez ku tu gotî min xelkê Başûrê Kurdistanê bi li Rojavaya Kurdistanê hatîme xelatkirin ew nîşana ew e ku Kurdistan yek parçe ye, em Kurd yek în û ez rojnamevanê Rojavaya Kurdistanê me, rojnamevanê her parçekê dî Kurdistanê me û ez gelek spasiya xelkê Rojavaya Kurdistanê dikim bi wê piştîwaniya, bi wê pêzanînê wan ku ji karê me, ji karê rojnamevanên din dê nasandin û li heman kat de ez spasiya wan dikim û spasiya saziya ragihandina azad jî dikim bi wê pêzanînê. Ew tiştek mezin e bo min û ew mitmanek mezin e. Em ê karê baştir bikin bi wê mitmanê bihêt parastin. Gelek spas. Kurdên Rojava jî tu fêrî kurmancî jî kirin. Diyar. Xweş e kurmanciya te jî gelek baş e. Edî Kurdên Rojava hem te nas dikin, hem te ji te hez dikin, hem jî baş ji te fêm dikin. Diyar rastî. Yani el Qamişlo bûm, li Rojavayê Kurdistanê bûm. Ez çima ku derê behsa te dikirim. Yani behsa zîrekbûna te dikirim bi rastî li li Amerîka li Washington. Ez jî Rojavayî me. Xweş e. Ev jî Başûrî ne. Hemû Kurdistanî ne yanî te got Kurdistan yek perçe ye. Min carekê gotibû. Kiribin çar perte jî perçe jî lê dilê me de Kurdistan her yek perçe ye. Gelek spas Diyar Brasî ez gelekî kêfxweş bûm ku hevalekî min hevkarekî min were xelatkirin xelatan bistîne ev ji bo me hemûyan Serfirazî ye yanî weke ku em hemû hatibin xelatkirin bi rastî. Li Şamê Solîn bi me re ye diyar ez nizam hûn hev nabînin bêguman Solîn jî rojnamevaneke zîrek e. Ene kesê Encûmena Kurdî bi munasebeta Roja Rojnamegeriya Kurdî li Şamê çalakiyek saz kir. Solîn Mihemed Emîn hate xelatkirin. Solîn jî wê Şamê li gel min be. Solîn pîroz be û li ser xêrê be, kêfxweş dibim. Hûn li cihê ku kar dikin, di karê xwe de serkeftî ne, xelatan distînin bi rastî. Tu çi dibêjî Solîn? Dema te baş bê Dilbixwîn ez li Şamê me li taxa Kurda me niha Encûmena Niştimanî Kurdî li vê derê Bi boneya Roja Rojnamegeriya Kurdî semînarek li dar xistiye ku tê de rola rojnamevanên Kurd di şopandina pêşhateyan de û dosyaya Kurdî li Sûriyê heger em behsê bikin û li vê derê jî vê rojê li te û heme hevkarê xwe û hemû rojnamevanên Kurd pîroz dikim. Di vê rojê de jî ku rastiyê Encûmena Niştimanî Kurdî li vê derê sê rojnamevanên Kurd dîtine ku hêjayî xelatê ne li vê derê ku em her sê ez jî di nav de ku yekemîn keça Kurd bûm ku ez derbasî Şama paytext bûm ku min dengê Kurda li vê derê min hewl da ku bi heme taqeta xwe yan enerjiya xwe ku sikaribim hewl bidim ku dengê Kurda bigihênim dil bixwîn. Bi vê bûneyê jî mêvanekî me heye ku birêz Luqman Oso ye ku birêz Luqman bi vê semînarê Rabûna peyama we çi ye di vê rojê de birêz Luqman heger tu min re kerem kê dibêjî? Bi rastî her sal em vê bîranînê pêk tînin. Roja îro 128 sal ser Cerîda Kurdistan di vê munasebê de em kirin her sal em pîroz dikin. Bi rastî nuqta dida di xelatkirina hinek rojnamevanê Kurd in. Em li van rojnama dinerin roja rûxistina nîzamê Kurd yekemîn rojnamevan hat vir berêz Solîn Mihemed Emîn bû û dûr mamosta Mehmûd Îsa hat û dûr Dilxwaz hat, Dilxwaz Mihemed hat. Bi rastî ne bes rojnamevan bûn, şêr bûn. Cuhdê dikirin û karê dikirin diçûn menatiqê germ. Roja germayê di menatiqê germ de çûn Swêda, çûn Efrînê, çûn menatiqê tevî meşakil tê de hebûn û problem tê de hebûn diçûn wan menatiqa. Li cem me ew ne bes rojnamevan bûn, şêr bûn jî û muharib bûn jî, leşker bûn jî di ber qediya xwe de û di ber doza xwe de û di ber kenalê xwe de. Yanî di hundirê karê xwe de û di xebata xwe de Yanî ew kenal nedihat bîra wan, kurdiyet dihat bîra wan. Di wê kurdiyetê de bi rastî em gelkî serbilind bûn bi wan û xasten mamosta Solîn keçek kurdî mêr bû, karîbû dewra xwe bilîsta û rola xwe bilîsta û bi cuhdekî mezin û bi hestekî gelkî fireh karîbû dewra xwe bilîsta di ber qediya kurdî de û di roja ji xwe rehetî jî hebû. Wek munadil bûn, munadil bûn ber qediya xwe de, karîbûn qediya xwe bigihîndana hemû di mecalatê Sûrî de, di muessesatê Sûrî de bi rastî çi ciyê munasebak hebû ew mewcûd bûn. Her sê rojnamevanê me mamosta Dilxwaz cuhdekî baş dikir, mamosta Mehmûd Îsa jî di wê riyê de bû, di vî cuhdî de bû xebata xwe dikir. Spas ji bo te birêz Luqman Oso ku tu bi min re bûyî bi vê bûneyê ku te şîrove kir. Rastî Rûdaw yekemîn kenala ku derbasî Şama paytext bû jî ku tê de heme şopandin û pêşhateyên ku li Sûriyê çêbûnî li paytextê li cihê biryarê ku li vê derê xebat kir. Kesê ku niha li vir jî beşdar in ji bo ku li vê bûneyê hazir bin û li vê semînerê guhdar jî bikin. Kurdên ji taxa Kurdan e, siyasetmedar in, xwendekar in, rojnamevan in. Li vê derê bi vê bûneyê hemil hevciviyan in da ku vê rojê bi hev re pîroz bikin, bi roja yan jî bûneya Roja Rojnamegeriya Kurdî dilbixwîn. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn, spas ji bo te ji Şamê, spas ji bo rêveberê Rûdawê li Washington, diyar Kurd e û careke din ew xelat li we pîroz be.